Bi armanca bilindkirina asta zanistî û hewldana wergirtina pênasîneke cîhanî û civakî, rêveberên Zanîngeha Kobanê yekemîn konferansa xwe ya perwerdehî ya navdewletî li dar xist û tê de veguherînên perwerdehî di serdema nûjenî de gotûbêj kir. Ji yanî xalên hane ku zanîngeh di hundir wê de tên teqîmkirin, mijara behsil ilmî ye, lêkolîn, mijara kovarê û mijara mu'temeratan e. Erkekî herî sereke li ser zanîngehan ku salane mu'temeratên xwe di di çike yanî bijî zanistê cûr bi cûr de mu'temeratan çêbikin. Em vê mu'temerê jî vê konferansê jî em yanî em di wê hêvî de ne ku wê bibe pêngaveke nû ji bo zanîngeha Kobanê di bilindkirina asta wê zanistî de. Di konferansa du rojan de ku li hola Îbrahîm Ehmed berdewam pêk hat, semîner û lêkolînên zanistî yên perwerdeyî ji alî hejmarek lêkolînerên herêmî û navdewletî ji welatên cuda hatin pêşkêşkirin. Gotûbêj û diyalog li ser lêkolînan bû û hin ezmûnên perwerdehî yên zanîngehên cîhanî hatin nîşandan. Akademîsyen û doktoreyên ku di derbarê qadê perwerdekirinê her wiha di teknolojiye pisporiyê wan heye wê gelek mijaran nîqaş bikin û bi taybet ji dawiyê de jî ew encamên wan ku em karibin sûdê jî bigirin û di qada perwerdeyê li Bakur û Rojhilatê Sûriyê de karibin bi kar bînin û jê sûdê bigirin. Ev konferans li gor seroketiya zanîngehê derfeteke ji bo vekirina kanalên pêwendiyê bi zanîngehên cihreng ên cîhanî re û sûdwergirtina ji pisporiya wan di warê perwerdehî de. Xebat û lêkolînê ku di vê ew de tê pêşkêşkirin vê konferansê tê em encamekê ku yek cisrekî di navberî hemû akademîsyan, lêkolîner, Em çêkin ku em gavê pêşxistinê di qada perwerdehî de û pedagojî de bikin. Yek û a din jî em ji tecrûbeyê hev sûd bigirin. Wek hûn dizanin ku gelek beşdar hene vê konferansê çi ji hundirî welêt çi jî ji Ewropa û çi jî heta bajarên erebî. Em dixwazin ji tecrûbeyê hev sûd bigirin û wê tecrûbeyê jî di qada akademîk de pêk bînin. Zanîngeha Kobanê ku di sala 2017 de hatiye damezrandin û 1400 xwendekar li xwe digire, ji bilî kêmbûna kadirên perwerdeyî di hin beşan de xwendekar zehmetiyan di wergirtina zanistî de dibînin. Ew jî li gor wan ji ber nebûna materyalên zanistî û lêkolînên pêwîst bi zimanê kurdî ye. Ji bo Dengê Amerîka, Ridwan Bêzar, Kobanê.